Ji bernameyekî taybet silav û rêz şopdarên hêja, şopdarên rûpela Star FM li ku derê din silavê xwe ji vê derê ji gundê Hasûd ji bona we rê dikin. Îro em hatine vê derê gundê Hasûd ê ku dikeve başûrê Tirbespiyê ji bo ku em hinekî zêdetir jiyana komînal nas bikin. Jiyana komînal a ku li vî gundî di navbera jinan de hatiye avakirin, jinên vî gundî bi hevdû re rûdinin, perwerdeyê dibînin, Karên dest bi hevdû re fêr dibin. Hinekî zêdetir hinek mijarên din derbarê jiyana komînal de ku jin di nava vî gundî de bi hevdû re jiyan dikin û dibînin, em ê di bernameya xwe ya îro de nas bikin. Şopdarên hêja û delal berî ku em derbasî nava gund bibin, berî ku em jinan bi hev dû re nas bikin ka li vî gundî çi karê dikin û li vê derê mamosteyek ji gund li gel me ye. Em ê hinekî vî gundê ku niha hûn li pişt me dibînin bi hev dû re nas bikin, bi vê mamosteyê re hinekî wê jî zêdetir nas bikin. Serî de dem baş mamoste çawa? Dem baş ser çava tu sax bî. Te nas bikin. Mamoste Şehzena Musa. Tu ji xwe ji vî gundî, ji gundê Hasûdî. Ez ji gundê Hasûd im. Em hinekî zêdetir gund tişt te nas bikin. Gundê Hasûd rastî dikeve başûr û rojavayê Tirbespiyê bi 8 kîlometre ye. Nêzî xeta nîvdewletî û gundî tê de 60 mal hene ke her du netew tê de hene, netewê Ereb û netewê Kurd tê de bi hev re jiyan dikin. Navê vî gundî ji ku hatiye mamoste? Navê gundê Hasûd bi di awayê hatiye gotin. Hinek jî dibêjin dibê hez siwarek her tim berî gund ava bibe dihate vê derê navberek dista navê wî siwarî Hasûd bû. Ser navî hate lê yanî lêkirin û hin jî dibêjin Ev hesad yanî paleyî be a yanî be peyveke erebî ye rastî dibêjin bi vê peyvê yanî hesad a. Yanî gotinekî rast derbarê navê. Erê na na hê jî em lêkolîn dikin heta em yeke rast bibînin. Jiyana di vî gundî de çawa ye di navbera gundiyan de, di navbera her du pêkhateyan de, di navbera kurd û ereban de çawa derbas dibe? Xwedê jiyaneke hevbeş e û xweş derbas dibe. Hemû ke xwe û bira bi hev dûr a. Dema kêfek bê. Kurd û Ereb bi hev re kêfê dikin û dema hiznek jî bê bi hev re dikin. Karê xwe bi hev re, karê hevbeş weke sandina xanî ye. Ev karê ji hev tê xwestin rastî heme alîkariyê didine hev du. Belê. Wekî din mamoste perwerdeya li vî gundî çawa derbas dibe? Tu bi xwe jî mamoste yî ez bawer im tu perwerdeyê ji nêz ve dişopînî. Yanî perwerde çawa derbas dibe? Xwedê perwerde seretayî li dibistan li gund heye ji refêkê heta şeş Em mamoste didine wa jî û derveyî wilo jî mihê du cara em perwerda jina çê dikin em ê mamosta her 15 roja yek ji me semînerekê didê jina. Wekî semînerên ku hûn didin wan jinan mijarê wan çi ne hûn çi bi jinan didin nasîn? Bi rastî gelek tişt e jî dîroka jinê, ser fedîbûnê, ser jiyana komînal, ser gelek tiştan diaxivin. Her carekê ser tiştekî ser kêfxweşiyê. Belê em hevdû re derbasî nava gund bin zêdetir van perwerdeyan jî nas bikin. Gelek spas dikim. Spas ji te re jî saet xweş. Destpêkê em xêrhatina we hemûya dikin. Ser sera li ser çava hatin. Semînera me îro bi sergotara wê li ser jiyana komînal e. Em ê hinekî li ser jiyana komînal biaxivin. Bi taybet em ê behsa rola jinê bikin di jiyana komînal de. Dema em dibêjin jiyana komînal em qala çi dikin? Jiyana komînal çi ye? Jiyana komînal tê çi watê? Zaten ew jiyana ku ne komînal bê watê didê yan na? Em dixwazin hinekî li ser vê mijarê biaxivin. Jiyana komînal destpêkê jiyana ew jiyana hevbeş e. Jiyana ku alîkarî tê de hebê. Jiyana ku hemî dest bibin yek, hezkirin tê de hebê. Wek em dibêjin jiyaneke şirîkatî bê. Jiyaneke teawunî tê de hebê. Jiyaneke hemû bi hev re kar bikin. Jiyaneke kêfxweşî tê de heye. Jiyaneke ez ezîtî tê de nîne. Zikreşî tê de nîne. Jiyaneke xweş xweş derbas dibe. Şopdarên hêja di nava bexçeyekî ji bexçeyên gundê Hasû de em niha hazir in. Jinên vî gundî wekî me destpêke anî ziman ne tenê bi hevdû re karên dest dikin, ne tenê perwerde dibînin, bexçeya jî diçînin. Em ê wê di nava bernameya xwe de nas bikin. Lê belê niha em ê zêdetir perwerdeya dayikan nas bikin, perwerdeya jinên gund nas bikin. Jin, zarok, dayikên vî gundî Çawa tên perwerdekirin, mijarên ku di perwerdeya xwe de dibin çi ne, em ê di bernameya xwe ya niha de, di berdewamiya bernameyê de nas bikin. Em niha mamosteyekî ku bi xwe ji gund e û perwerdeyê dide dayikan li vir hazir e. Di serî de dem baş mamoste, çawa? Ser çava, ehlen û sehlen. Em te nas bikin? Mamoste Emel Ebdullah, gundê Hasûd, ji gund im. Ez perwerdeya didim li vî gundî. Perwerdeyê didê kîjan fiyetan yanî zarok, jin, dayik? Em didin zaroka jî û di heman demê de em didin dayika jî. Lê mijarê wan ji hev cuda ne. Belê. Yanî niha li vê derê tiştê ku herî zêde bala mirovan dikişîne di vî gundî de ew e ku li gundekî xwe bi xwe perwerde dikin. Yanî ji nava gund mamoste ne, Dayik û jinên gund perwerde dikin yanî mîna ku hûn çawa mijarê xwe hildibijêrin, hûn çawa dayikan perwerde dikin, çawa zarokan perwerde dikin, hûn çawa lêkolînên xwe li ser wan mijaran dikin? Rastî destpêkê ji xwe heft heşt mehe me dest pê kiriya. Destpêkê belkî tiştekî xerîb bû, me bi xwe jî me acizî dît, me pirsgirêk dît, me digot belkî em nikaribin vî karî rabin. Wekû cara yekemîn bû rastî wek te gotî jî em gund bi xwe bi xwe kom bibin. Lê hin bi hin xweş derbas bû. Destpêkê yê zarokan me heftiyê rok meyar dikir, me çîrok didan wan. Me zarok lev kom dikirin. Heta temenê pênc salî dikarê bêjî heya 13 salî me lev kom dikirin. Me çîrok ji wan re digotin, dixwendin. Zarok jî gelek kêfxweş dibûn vî tiştê hanê. Piştî wêne yê dayika ji xwe bi halê xwe bûn. Dayik jî hem jî ciwan jî di nav wa de bûn. Mijarê me bêhtirî xwe girêdayî mijarê jiyanî bûn. Û bêhtir jî ê ku jinê ve girêdayî. Rastî jî ji ber ku wek em dizanin jî yanî hem di civaka me de bi giştî jî jin her tim wek em bêjin qelis ye, jin her tim xwe didê paş. Me xwest yanî em jinê ji vê qalibê ha derxin. Ji vî tiştê ser vî fikirê ha ser vê mijî hanê ku ev zihniya ku di serê me de em vê zihniyeta ha serê wa derxin. Mijarê me wek me gotî tiştê jiyanî bûn destpêkê ji xwe hengama dest pê kir destpêka korona bû rastî mijareke gelek girîng bû me li ser korona ser nexweşiya korona çawa xwe biparêzê çawa ev vîrusa hanê çawa belav bû bi giştî bû ev naya jin û mêr jî bûn tevlî bûn lê êdî heme ê dayika bûn ew jî her 15 roje yanî me hê em karin bijîn du cara me perwerde dikirin. Mijarên ku te didan wana yanî te heta niha hilbijartin te ji ku derê hildibijartin Û herî zêde çi mijar bû? Yanî îro mînak dema em hazir bûn roja semînera we em hatin te li ser jiyana komînal da. Yanî hûn çawa van mijaran hildibijêrin? Rastî em di heftiyê de ji xwe em wek bêjê lijneya perwerdê em heftiyê rojekî em lev kom dibin saetekî em hem semînerê em nirxênin em rexneya hevdû dikin heger ti kêmasî hebin di heman demê de em mijara dihilbijêrin. Her mamosteyek em nerîna hev digirin û em mijarekî hilbijêrin. Mijarê me wek me gotî meselen girêdayî bêhtir jinê bûn ê jiyanî bûn, pirsgirêkê zaroka bûn wek tirsê, wek kêfxweşiyê, wek hezkirinê, weke anatom, jin çawa xwe biparêzê yanî mijarê me bi giştî li ser va tişta bûn. Guhertin Yanî ji destpêka ku hûn perwerdeyê didin heyanî îro ev bû zêdetirê heşt mehan. Yanî çiqasî guhertin di jinan de di van mijara de hatiye avakirin? Bandorê vê perwerdeya ku hûn didin li wa jinan hûn çawa dibînin? Erê bêguman guhertineke gelekî zû çêbû. Yanî destpêkê jin taybet li vî gundî dibêjî ew kombûna jina nebû. Rûnin perwerdeyekê guhdarî bikin nebûn. Lê cara yekemîn rastî yanî em bijin hejmarek baş bû, cara dua baştir bû, guhertinê çêbûyî, gelek guhertin di mijiyê wa de çêbû, yanî êdî dema ku me perwerde çêkirin bi hesanî dihatin tevlî perwerdeyê bûn, destpêkê dema ku me pirs ji wa dikirin kesî nerînê xwe nedidan, yanî em bêjin xwe dît ino mafê te nîne tu biştexilî, yan heger belkî gelek tişt cem wa hebûn ema newêrîbûn bêjin, yanî wek me destpêkê me got zihniyeta wa nedihişt xwe dan paş, lê rastî gelek guhertin çêbû û yanî dixwazin xwe bidin pêş. Belê. Zehmetî we kişandin gelo mamoste yanî di vî gundî de ji bo ku hûn lev kom bibin ji bo ku hûn perwerde bibînin? Me ti zehmetî nedîtin ji ber ku em hemû mamosteyê gund bûn wek me got dest cara destpêkê belkî me dî zehmetî di cem me hebe bes na xweş derbas bû ti zehmetî nebûn. Spasiya te dikin û serkeftinê ji wan Ser çava ehle û sehla. Belê şopdarên hêja, temaşevanên hêja me di destpêkê de jî got, jin li vî gundî karê dest dikin. Yanî bi morîkan tiştan çêdikin, neqiş dikin, lûfikan bi dest çêdikin, her her wekî din gelek karên dest dikin. Li vê derê li pêşiya me belkî hûn jî dibînin bazin in, zincîr in, guhar in, hemî jî bi morîkan hatine çêkirin, bi destê jinên gund hatine çêkirin. Yek ji wan jinên ku va kara dike niha li gel me hazir e. Em ê bi hevdu re wê nas bikin, nas bikin ka vana çawa çêdike, Xeyrê xwe fêr dike, jinên kund yanî jinên vî gundî çawa li hevdu kom dibin, vana bi hevdu re çêdikin, dest pê kin wê nas bikin. Merheba, tu çawa yî? Baş im, Xwedê ji te razî bî. Em te nas bikin, navê te çi ye? Navê min Sîhem e. Tu ji vî gundî yî Sîhem? Erê, Sîhem Silêm e. Ev hemî te çêkirine? Erê, wala min çêkirine. Tu ji kengî ve vana çêdikî? Belkî çarpênc heyv çêbûne. Çarpênc heyv. Gelekî xweş dikin yanî rastî meselen destpêka ku te çêdikirin tu dîrek wisa xweş çêkirin yan te Şaş dikir, carekê te çê dikir? Bi rastî belkî deyva bêhtir min pê ve man. Bi rastî min nizanî min baş da derziyê. Heta me çê dikirin û min ser ve bûn. Min deyva man wilo baş me çê kirin û gelek wilo milet eciband û got xweş dikin û bi rastî dûra me dest pê kir me firotin jî. Hûn hem çê jî dikin hem difiroşin jî. Em difiroşin jî. Belê hûn çend jin in ê gundê ku morîkan va yanî bi morîkan van tiştan çê dikin? Tu tenê yî yan jî hinek jinên din hene? Bi rastî em sê kurmanc bûn û sê ereb jî me re bûn. Sê hevalê ereb. Ew carna dihat me fêr jî dikirin ewna, gelkî nizanîbûn. Belê. Yanî hem hûn her şeş bi hevdu re dirûnin kar jî dikin hem hûn hevdu fêr jî dikin. Erê erê. Ew çûne bexçe bexçeya hebûn bi rastî wilo cara nedihatin. Dihatine cem me em ew dielimandin. Tu zarokê xwe jî fêr zarokê te hene? Ha zarokê min hene. Tu wan jî fêr dikî? Ne ne ew dixwînin. Carna bi nava xwendina xwe re fêrî va tişta jî bibin. Bi rastî carna misade wilo min re dikirin çê dikirin. Belê. Em niha rûnin dema tu çê jî dikî em li te jî temaşe bikin. Min jî hinekî fêr bike. Kêfa min gelekî ji va tişta re tê. Ê zêra ji me te. Şopdarên hêja temaşevanên delal li nava gundê Hasûd li vê odeya ku hûn dibînin wekî me ji we re got jî jin xwe perwerde dikin, karê dest li vê derê kom dibin, karê dest bi hevdû dikin. Hem perwerdeyên xwe dibînin, bi morîkan kar dikin, lûfikan çêdikin, hewcedariyên jiyana wan bi destê xwe çêdikin. Tiştên modelê wekî ku hûn dibînin li ser vê maseyê jî rêzkirî ne, tiştên modelê jî çêdikin. Jinên vî gundî wisa li hev du kom dibin ji bo ku em nas bikin ka çi dikin, çawa çêdikin, ji kur fêr bûne. Jinek li vir hazir e ku ew bi xwe jî lûfikan çêdike, niha jî lûfikê ku çêdike û tayê wê li ber wê ye. Em bi hev du re wê nas bikin. Merheba, tu çawa yî? Ser çav, ehlen û sehlen. Em te nas bikin? Xecê. Xecê tu bi xwe ji gundê Hasûd î? Ez ji gundê Hasûd î. Xecê tu ji kur fêrî vana bûye? Yanî we xwe we bi xwe hûn li hevdu rûniştin jin we hevdu fêr kir yan tu ji dayika xwe fêr bûyî? Ê wala em bi xwe bi xwe jin çend jin li hev kom bûn û me me hevdu fêr kir wala em fêr bûn. Wek niha hûn bînin va ev me çê kirine. Me hinek firotin jî û me kum jî ji bo eydanê Hurmuz wa jî me çê kiribûn hatine firotin. Belê ev jî kum e. Ha. Êlekê êlekê kum e? Kum e. Kum e. Ha. Belê. Û ev jî eleqa wan û lûfik jî min çêdike. Niha ev jî distê te de ye, tu lûfik çêdike. Xecê tu zaroka zarokên xwe jî fêr dikî yanî keçên xwe, zarokên xwe, gundiyên xwe, jinên gundî tu wan jî fêrî vî karî dikî? Mesela heger yek were ji te re bêje ez dixwazim fêr bibim, tu wê jî fêr dikî? Aha ê ku bêjine me em wan fêr dikin erê. Lê zarok wela ê diçine medreseyê me fêr nakin. Xwe ew dixwazin xwe dikine nav di dirajine derzî. Carna wan jî fêr bikin yanî ew jî baş e ji xwe re fêr bibin. Çanda çanda me ye mîsal mînak ev tiştên wisa ev kembera ku niha li pişta min jî bi dist hatiye çêkirin. Ev cilikên ku em li ser hemî karên dayikên me ne. Erê erê ê berê ne ji xwe me jî me berê ji ber wilo mielimîne derzîkê me jî de bi xwe bi xwe me xwe kira kom mielimî min zanî. Hûn çi ji va dikin yanî hûn difiroşin hûn bela dikin hûn çi ji va dikin? Me firotin wala me difirotin. Belê yanî hûn fêdeyê li xwe jî dikin? Erê wala em fêdeyê li xwe dikin û karê me yê berê jî xuya dike qenca. Belê hûn jiyana komînal tam li vî gundî didin û şikandin. Em li te meyzekin ka tu çawa çêdikî? Şopdarên hêja û delal di nava bexçeyên ku dayik tê de kedê didin û berhemên wê kedê digirin, em li vê derê rûnişîne li ber xaniyekî axî kevin ku bi destê dayikan hatiye seyandin. Em li vir rûniştîne li gel sê dayikên ji gundê Hasûd, her du dayikên ku di çandiniyê de kar dikin û hem jî Hevseroka gundê Hasûd em rûniştîne, em ê hinekî sohbeta xwe bi we re bidomînin, civata xwe bi we re bidomînin, nas bikin ka ev dayik vê çandiniyê çawa dikin û bi hevseroka komînê re jî em ê nas bikin ka rewşa vî gundî çawa derbas be. Destpêkê em ê wê nas bikin. Merheba ya dê tu çawa yî? Te nas bikin? Hefîfe, navê min Hefîfe. Belê, merheba ya dê ji te re jî tu çawa yî? Ehlen sehlen, çala qurban, baş im, sax bî. Navê min Heyat e. Serçava yadê. Yadê yê navê te? Navê min Şêrîn e yadê. Serçava yadê. Weke gotinek bi erebî heye dibê isim ala musema. Wisa tu jî li navê xwe dayikekî rûkenî. Sax bê Rebbî. Di bin xidmeta we de ne. Spas dikin yadê gelek spas dikin. Em ê ji gel we dest pê bikin. Yadê hûn di çandiniyê de kar dikin? Erê. Me ji xwe re ev bexçe çand û. We çi çandiye? Bacan in, îsot in, bamî ne, ê reş in. Me gul çandin. Me gul ênî meselen we ji destpêkê de ji kevin de we di malê xwe de jî ev çandinî dikir? Erê berî niha jî me di hewşê xwe de diçandin. Me ji îsal ev hewş vala bû me ji xwe re çand. Hûn çend dayik di çandiniyê de kar dikin? Hûn her du dayik bûn a erê. Zarokên we hene? A a zarokên me hene. Belê. Ya dê dema tu keçik bûyî jî we li mala bavê xwe wisa ev çandinî dikir meselen dayikên we hûn fêr dikirin hûn vê çandiniyê? Erê mala bavê min sera qet bexçe diçandin. Erê wala. Giringiya çandiniyê çiqas heye yanî çiqasî di heyata însan de muhim e? Meselen însan di çandiniyê de kar bike tiştekî çiqasî xwezayî ye yanî çiqasî ji bo însan muhim e? Erê got bexçe û hebin yek ji xwe re xwarina xwe jê dixwe qence fêdayê jî heye û yek difiroşê jî û yek ji xwarina malê re jî. Qenc e, herê. Em derbasî gel Yadê bibin. Yadê yanî em hinekî ji te nas bikin. We çawa dest pê kir? Ev çiqas e we dest bi çandiniyê di vî bexçî de kiriye? Xwedê qurbanî heyva siya de me ji til ji xwe danî serê adarê di sibatê de taliya sibatê û me çandin ji xwe kir û nav de me şêv kir û me perwa xweş kir heta çêbûn Xwedê hemdan hem ji xwe re jê dikin. Îsot, bacanê sor ê reş, bamî, gul, xwedê weke dibê em xwarina xwe jê dixwin a mala xwe. Yanî hûn her sal di meha Adarê û Şibatê de dest bi çandiniyê dikin, di serê meha Adarê de. A, her sal wî çaxî em ji xwe re diçînin. Xwedê em tayalkê xwe de hal û hewşê me hebin em ji xwe re diçînin û em weke dibê em Şîniyê xwe em ji xwe re jê dikin ji malê re. Hûn nadin cîranê xwe jî meselen tiştekî gelekî xweş heye kêfa min gelekî jê re tê taybet di gunda de wisa jiyana komînal jin meselen cîran gelekî bi hevdû re didin. Heval wela got zêde bê em der û cînarê xwe hemû ka digerînin zêdeyî me bî. A got tu zêde bî lê weke dibê em texsîr nakin didina cîrana jî em nafiroşin em didine cîranê xwe. Hûn nafikirin meselen erdekî ji xwe re bigirin, mezin bikin, ji xwe re di firoştinê de jî kar bikin. Meselen hejmarekî mezin ji bacanan. Meselen îro em niha li vir bûn we hinek jê kirin we birin û ev jê jê kirin we li vê derê hiştin. Meselen hûn nafiroş yanî nafikirin ku hûn erdekî mezin bigirin, ji xwe re tê de kar bikin û dest bi firoştinê jî bikin. Wala em dixwazin lo tey erdekî mezin hebê em ji xwe re biçênin û em ji xwe re bifiroşin jî weke dibê Qenca erê bi xwedî. Hem fêdeyê li xwe jî bikin û hem jî li zarokên xwe jî bikin û xelkê jî bikin. Yanî ez dibêjim di nerîna min de tiştên ku bi dest werin jêkirin yanî tiştên ku di erda de werin çêkirin xweştir in ev ji tiştên biyû di plastîk. Erê wela belê bi xwedî. Her kes zêdetir nê jî bi xwedî keça min tiştê ku yek biçînî ser destê xwe paqij weke dibê dilekî çêwa nakî hat ji devera tu bikirê bi xwedî min nizan bê ka ava ku de ya karêza ya ku wa ê bi xwedî min lo dilekî naçêwa bes wexta tu ji destê xwe û ji malê tu biçînî ê xweş e dilekî çiyê de erê bi xwedî. Erê Hefîfa gotina te ji bona hemî ji naçiye hemî kesên ku erdê wa di malê de hene û naçiye. Erê her kes kî ê ji wa bê ber di hewşê xwe de biçên, ê erdê ya hebê ber nav erdê xwe de biçên qenc e. Ji bo xwarinayekî û ji bo firotinê jî ê ji wa werê qenc e. Erê. Gelek spasiya we dikin. Rastî jî kêfxweş dibin gelek dema ku em dibînin hûn kar dikin, berhemên destê xwe digirin. Spasî qenata we dikî, min ser serî, min ser çavî, min qurbanî. Sax bin Rabbî, ser çava hatin yadî. Gelek spas dikin. Sax bin qurban. Em derbasî gel te bibin yadê. Çavê te sax bin yadê. Em hinekî jiyana vî gundî, jiyana jinan nas bikin wekî hevseroka komînê kar û rêxistin di nava vî gundî de çawa derbas bê ji te nas bikin. Bi Xwedê kar û rêxistin gelekî baş derbas dibe yadê. Bi Xwedê her kes ke gun her tiştek çê bê em Bi elmiyê te hevdû dikin em hevdû re diçine hemû dera ka hezak bê me navê çiye civînek bê navê çiye merasîmê şehîdekî bin em tiştine wilo çi bê kom dikin em li hevdû kom dibin bakine hevdû em texsîr nakin. Erê bi Xwedê û cîrantiyê re jî gelkî em ji hevdû dikin bi Xwedê dilê me ji hev namênê em tev dihein weke aîlekê ne malbatna ereba jî nav me de ne ev çend belkî 35 sal çêbûne. Xwedê ew jî weke kurmanca di nav me de ne. Em bi wan jî his dikin weke ku eyn ji malê me ne yanî çika me wel ber wan nîne ebeden. Em bi hevdu re jiyan dikin. Çiqasî kevn e yadê yanî kevnbûna wî çiqas e? Xwedê yadê ez dibêjim belkî zêdeyî 60 salî heye. 70 sal çêbû erê zêdeyî şêstî heftê heye bike. Ev çend sal in kurd û ereb hevdu re jiyan dikin? Xwedê ev 35 sal teqrîben çilî çêbû eyn. Erê welleh. Tifaqa kurd û ereba di vî gundî de çawa yanî bi kurdî jê re dibêjin şîm. Qence law gelkî şî me qence bi xwedê bi hevdû re bi rastî ana got tiştek çê dibe ew berî me dibezine cîranî me ne têne warî wa tiştin çê bin dawet bêne şewtandinek bê xwedê neke tiştin bin ew kontak in ew jî dibezin bi me ve weke me ew jî dilê a têşê û em tev de dişî me tekê de ne em tev hevdû re yekîtiyê dixwazin. Karê komînê di gundî de çawa ye? Tu wekî hevseroka komînê çawa hûn kar didin meşandin? Mesela sîstema hevserokatî, hevserok û hevseroka komînê, lîcanên komînê ev. Hemû tê feelandin û Xwedê tev de serketiya û ev gund jî rastî em dibe weke berên gad got Qerdaha cihê Esed bû. Niha Hasûd jî bûye Qerdaha bûyî Xwedayî zanê bê 40 însan belkî zêdeyî erê bêhtirî pêncihî jî heye di nav saziya de eskerî û yê trafîk û yê Em tê di nav de kar dikin. Erê gund seet derbekê re jî. Yanî rêxistina gund baş e. Erê wallah law baş e bi xwedî. Erê wallah. Wekî din em werin ser mijara jin yadê. Yanî meselan rastî jî tiştekî gelekî di vê gundê de bala me kişand ez bawer im di gelek gunda de heye. Meselan jin li vê derê di çandiniyê de kar dikin. Jinên din di çêkirina cilikan de kar dikirin. Jinên din di morîkan de kar dikirin difirotin. Semîner ji bona hemî jin û dayikan têne dayîn li ser yanî rêxistinkirina vî jina di vî gundî de. Meselên di çi astê de ye jin çawa gihiştin vê hiş yanî vê hişyariyê vê astê? Bi Xwedê lawo jinga got serok derket û hal ev çi kire nav me de pkk derket û hatin nav me kadir hatin nav me û ji me re gotin û civîn ji me re çêkirin bi Xwedê meelîmî ne ji hingî ve. Erê wele bi fikra Rêber Apo û felsefe û çîka serê wî ne em halo pêk tênin hemû tiştê xwe em cihezin na bi Xwedê lawo newlo bû rastî jî newlo bû wele. Di vî gundî de verê tiştekî wisa hebû? Erê bi Xwedê her kes kişt xwe û me re bûn ne weke hinga niha tev de bûne yek, tev de yekîtî çê bûye, tifaqa me bûye yek bi Xwedê çiştek werê vî gundî ji munezemeyê bê wele ji hevala bê em tev de kom dikin û em tev de li gund sehekî ji ereba kurmanca malekî jî nahêlin em li hemika wek hev diwezînin. Xwe werişkî xaniyê keçikê şewtiya we de hiştexilî ehlê gund seheka bi Xwedê xort dihatin ji esker bûn ji cilê xwe didanîn û di xaniyê de xebitîn heta jê re girtin û serik girtî girtin û Dihan kirin û derî şibake li ber dan û paqij kirin û kirinê da. Û pere jî dewlet Xwedê serê gelek camêra hemû alîkarî pê re kir, Xwedê pere şiyandin û ji wan re ji xwe re firax dîsa weke berê kirîn û xaniyê xwe ji berê xweştir jî çêkirin. Erê bi Xwedê. Erê bi Xwedê law gelek em bi hevdû re tifaq in em gerihan jê re nava gund hemû kî li va gunda belediya li saziya Hemika jê texsîr neke. Erê walla. Gelek spasiya te. Sax bê qubana Seyîdin. Sax bê Rebbî. Erê bi Xwedê lawê minî berê ne hê ji daweta kurkê xwe em çêkin. Erê bi Xwedê. Zarê dayî wisa dayî cil û bergê kurdî xwe bikin yanî xweşiktir in. Sebra me tê de ne ez ê çima avêjim. Yanî te ji bo me li xwe kiriye. Erê walla min ji bo serê we li xwe kiriye. Me li dê û bavê te sax tir qurbana serê we me. Hûn sax bin Rebîya dê dîtina we jî min ser sera ser çava tên bi xêr û silamet hûn hatîn ev çîka xweş me bi hev diro derbas dikir ya dê sax bin ez qurbana Spasiya we jî dikin ya dê. Spasiya we dikin û jî ser çavê me hatin. Ew heval ji xwe re çêkirin elhemdulillah dixwin û jê didine ehlê xwe jî û jê ji xwe re elhemdulillah xeriqîne tê de. Ew jî keda jinê ye, destê jinê ye. Erê wallah. Erê bi Xwedê. Belê, ji bona hemî kesên ku niha li me temaşe dikin, rastî jî ev gundê ku niha em lê ne jinên vî gundî. Yanî tiştekî pir xweş di nava xwe de dane avakirin. Di nava xwe de ne tenê tiştên ku me di vê bernameyê de anî ziman, dibe ku me di vê bernameyê de beşekî pir biçûk anîbe ziman ji jiyana vî gundî. Çandiniya du dayikan, karkirina sê jinan de, çêkirina morîkan de, karkirina sê jinan de, çêkirina lûfkan de. Lê belê di vî gundî de gelek gelek tiştên din hene ku dibe me di vê bernameyê de neanîbin ziman. Jin di malê xwe de, di vî gundî de tiştê destpêkê dema ku tu di nava kolanê wî de dimeşe bala te dikişîne bixçeyê vî gundî ne ê ku jin bi keda distê xwe tê de kar dike. Tiştê herî pîroz dema ku mirov bi keda distê xwe kar bike û berhemê wê kedê bixwe. Ger jin be, ger mêr be, zarokên xwe jî fêr bikin ji bo ku ew jî li ser keda destê xwe yanî tiştê herî giring wekî min got di nerîna min de ez bawer im dayik jî wisa dibêjin. Tiştê herî giring ew e ku mirov ked bike û berhemên keda xwe bixwe. Belê guhdarên hêja, şopdarên delal, şopdarên rûpela me bi vî awayî jî em xatirê xwe ji we dixwazin. Li vê dirêjî em digihêjin dawiya bernameya taybet ya ku me li nava gundê Hasûd ji we re pêşkêş kir. Hêvîdar im ku we demekî xweş me re derbas kiribe. Heya bernameyekî din bi mijarekî din bi we re bin, ji we re dibêjin dem baş.